لەو کاتەنەدا بە هیچ شێوەیەک نێچیروان بارزانانی سەرۆکی هەرێما کوردستانە دە چارچۆڤەیە دیبێتەکەدەک و دیەکەم ڕۆژە کارێندیدارە میریدا بە ڕێبەچوو گوتارێک پێشکەش کرد و تێدە بەحسا ڕەوشە سووریە بگشتی و یا ڕۆژاوای کوردستانێ بێ تایبەتی کرد. سەرۆکێ هەرێما کوردستانê got ku ji rûyê dilsozî û sozdariye ve guman nayekirin ku her kurdek û nihametiyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê dibîne dilgiran dibe hêvî dixwaze ku rewş bi awayekî din bê. سەرۆک نێچیروان بەرزەنی گوتی ku diriya xebatê ve Kurdan de şerê dijî Daişê de bi hezaran şehîd û birîndar danîne û ji bo em behsa niha bikin. Pêwîst e em vegirna paş dew dîrokê bixwênin ya herî pêwîst e ku pêwîst e Kurd dîrokê bi hûrgulî bixwîne da ku jê fêr bibe ji ber berdewam Kurd şikestin û sernekeftina xwe dixiyast wê xelkê de. هەروەها سەرۆکێ هەرێما کوردستانê got ku Kurd bi hûrgulî xwe naxwîne rexnê li xwe nake û eger Kurd rexna li xwekiribawî demî karî bû pêngavne baş bavêjê. لەو کاتەنەدا بە هیچ شێوەیەک مەسەلەی کورد نەبوو لە سووریا. کێشەکە مەوزوعەکە پەکەکە نێچیروان بارزانانی got ku dema kêşeya Sûriyê dest pê kir dê nava tevaya pirsan debûm dê behtera civînan de kêşeya Tirkiye ne li gel Kurdan bû li Sûriyê belku kêşeya Tirkiye lê gel PKK bû berdewam Tirkiye digot ku em nikarin qebûl bikin ku alaya PKK li ser snûrên me hebe û herêma Kurdistanê jî berdewam hewl da ku baskên ser bi PKK ve tê bigihîne ku ew dê şaşîtiyeka mezin dine. پارتی وەکو پارتی دیموکراتی کوردستان علاقەیەکی باشی نەبوو لەگەڵ پەیەدە. سەرۆک نێچیروان بەرزەنی got ku di dema peywendiyên Partî Demokratîk Kurdistan lêgel pêde nebaşbûn Tirkiye hate herêma Kurdistanê û daxwaz kir ku herêma Kurdistanê navbênkariyê bike bi tenê yek daxwaza Tirkiye ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê hebû ew daxwaz ew bû ku Kurd xwe ji PKK dûr bikin. Lê ya cihê daxê ew e ku PKK diriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê ve hewl da şerعiyet û rewatiyê werbigire û di encamê de jî karesat durust bûn. Serokê herêma Kurdistanê got ku ew dê peywendiyeka berdewam dê li gel Jeneral Mazlûm Kobanî û dema Sergey Lavrov wezîrê dervê Rûsya serdana hewlêrê kir min daxwaz jê kir ku hewl bide kêşeya Kurdan bi aştiyane lêgel Dîmeşq rareser bike. هەروەها نێچیروان بەرزانی got ku berdewam dê civîn û peywendiyên lêgel Mazlûm Kobanî de min tekazîl ser wê çendê kiriye ku Donald Trump serokê Amerîka nizane mebez ji hebûna hêzên Amerîkê li Sûriyê çi ye. Amerîka tu siyaseteka wê ya xuya û zelal li Sûriyê nîne û pirsa Daişê pirsa herî sereke bû hêzên Amerîkî û hêzên Kurdî Daeş li navçeyê ji nav birin û em spasiya tevaya hêzên hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê bê serperiştiya Amerîka dikin. Serokê herêma Kurdistanê gotî ku pêwîst e Kurd kêşeyên xwe lêgel Sûriyê bi aştiyane çareser bikin û ev pirsberiya hatina Sergey Lavrov wezîrê dervê Rûsya bo herêma Kurdistanê li gel Mazlûm Kobanî hatiye gut û bêjkirin. Mazlûm Kobanî razî bû li ser gut û bêjkirina vê pirsê li gel Sergey Lavrov. Dê berdewamiya gotina xwe de serokê herêma Kurdistanê got ku kêşeya me li gel grûpên çekdariyên li gel Tirkiye ew e ku ew grûp kiryarên xirab encam didin.